Yanî ew îman çi eger in, çi sebeb in, heta em qest keynê dê şên bi îmana me bê bi quwet kevî. Îmana me pê lawaz nebî, îmana me kêmiyê nedetin, her bimînit quwet, ew îmana pêxemberî gote eleyhî selam bi xwe dua ji Xwedê bikin, Xwedê îmana we bi we ragirît, Xwedê îmana he bi we quwet bixît, ha ew îmana Xwedê daye he we bi cil kêmî nedet, sus nebît, yanî kêm nebît. Ewwel nuqte heta heta îmana me bi quwet bikevît ev ye, got qiraetel Quran we tedebburî, însan Quranê bixînît û hizira xwe di meanî di Quranê de biketin, gel Quranê bijît. Eve eve sebebekê mezin e, belkî ji hemî sebeba gelê misilmanan meztir e heta însan bêtin îmana xwe ragirît, îmana xwe bi quwet hebîtin, em bêjin Quranê bixîne. Û ne bes Quran xwendin hema wekî wekî şe'rekê, wekî kitêbekê bixînî û ser re biçî ne, em bêjin bixîne, belê hizir xwe di meanî di Quranê de bike. Gel meanî di Quranê bijî, tefas tefsîra wê û me'na wê ha têbigihe û bizane û pisyar ke û bixîne belê xwe bidê heta tu tameka dî ji Quranê bibînî. Heta tu Hest bi meaniyet Quranê bike û Qurana Rebbil Alemin bîştin Ezze we Cel Lew enzelna hazel Qurane ala cebelin la raeytehu xaşi'an mutesaddi'an min xeşyetillah Ew Qurana Xwedê dibîştin eger me ser çiyayekê îna bixar dawî çiyayî bînî dê şeq şeq bî de peqîtin ji ber ezameta Quranê ji ber giraniya Quranê eve eve Quran Eve Xwedê ser dilê bisilmana îne xar, bû bisilmana îne xar û tu dibînî halê me digel vê Qur'ana hinê bû, çike duristayî gelek ji me tê nagen. Gelek ji me hizira xwe di meanî di wê de naken. Duristayî em mexseda Xwedê û ayetên Xwedê gelek cara em nizanîn. Ji ber hinê gelek cara tesîrê li me naket û heyata me û emelê me naket. Eger te divêtin tu ha qedrê dinyayê dest xwe ve bînî te amanet Qur'an. Te divêtin axiretê dest xwe ve bînî te amanet Qur'an. Te divêt Xwedê qedrê te û bila te bilind ket te amanet Qur'an. Te te dinya û qiyamet divêt her du dinya û axiret pêk ve te divên. Em her bijîn te amanet Quran. Quranê Xwedê hindek însana pê bilind ket û hindek însana Pêxemberê Xwedê got eleyhî selam hindek însana Xwedê pê têxît. Hindeka bi Quranê Xwedê bilind ket û hindeka bi Xwedê bi Quranê têxît. Bi ceket te divêtin Xwedê te bilind ket, qedrê te, qîmeta te dinyayê axiretê, em bijîn te amanet Quran. Pêxemberê Xwedê Quran dixwend û gel Quranê dijiya, mehanê tu hizira xwe tê de dikirin. Ji ber hindê hindek şeva hebû Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam êk ayet dixînît. Êk ayet daxînît heta spêdê wê ayetê dubare ketebe. Şevê heta spêdê êk ayet bi tenê her daxînît û her de dubare ketebe. Hizir xwe di meanê tê de dikir. Gel Quranê dijiya ev ev ayet henî bû pêxemberî dubare dikir eleyhî selatu weselam heta spêdê got în tuezîbhum fe innehum îbaduk we în texfir lehum we în texfir lehum fe inneke entel ezîzul hekîm. Cibrîlê Îna xar got Inne fî xelqis semawati wel ard we îxtilafil leylî wen nehar le ayatin li ulil elbab. Xwedê dibiştin çêkirina erd û esmana û guherîna şev û roja got ayatin nîşan in elamet in bo însanê xwedan aqil pê bi Xwedê binyasît. Bizanî Rabbekê hey xwedan aha xwedan eve ezameta wî ye eve şiyana wî ye eve ye Rabbê yê musteheq îbadetî ellezîne yezkurûne Allahe qiyamen we qu'ûden we ala cunûbihim we yetefekkerûne fî xelqis semawati wel ard. Heta dîmayê ayetê. Gotê ew însanê zikrê Xwedê dikin, Xwedê bîra xwe tîne ve, behsê Xwedê dikin, şipiya ve, rîniştî, sertanişta, gotê hizira xwe ha çê ew wî tiştê dikin, ew tiştê Xwedê çêkirî li erd û esmana. Ve tefekkerûne fî xelqî semawatî wel ard. Hizira xwe erd û esmana de dikin, ew tiştê Xwedê çêkirî. Subhanallah însan hizira xwe tiştê de çêket, hizira xwe biket, ew tiştê Xwedê çêkirî, erd û esmana û çiya û deşt û nihala dê Xwedê pê niyasît. Dê ezameta Xwedê pê niyasît, dê heş Xwedê ketin. Ji ber hindê Pêxemberê Xwedê got eleyhî selatu weselam, Gotê tefekkerû fî xelqîllah wela tefekkerû fîllah. Însan hizira xwe biketin wî tiştî de ew tiştê Xwedê çêkirî. Hizira xwe neke bi Xwedê bi Xwedê ezze wecel. Nebêje pa Xwedê hosa hosa ne. Hizira xwe wî tiştî de bike ew tiştê Xwedê çêkirî. Berê xwe bide erd û esmana. Berê xwe bide şev û roja. Berê xwe bide vî însanê henê Xwedê çend tazeyê çêkirî. Berê xwe bide vê darê, berê xwe bide heywanî, berê xwe bide esmanek taze û paqij. Hezira xwe wî tiştê bike û tiştê Xwedê çêkirî, dê Rabbê xwe pê niyasî. Ev e nuqta ewilî, em gel Quranê bijîn. Îmamê Osman gotê, Lew taharet qulûbuna lema şebi'et min kelamillah. Îmamê Osman got, eger dilê me paqij bûn, em ji Quranê têr nabîn. Eger dilê me paqij bûn, digot nehê. Eger dil paqij bûn, hesîdiyê. Eger dil paqij bûn, ji wan êşit dilî digirît. Ji bêemriya Xwedê. Wellahî em ji Quranê têr nabîn. Hindê Quranê bixînî em jê têr nabîn. Belê dilê di me yê asê bûyî. Gun neha û bî emriya Xwedê vêca Qurana ser me giran e. Em tê nakîn. Em.